Di mijareke din de bi dirûşma bi hev re ji bo parastina mîrasa çandî bi vejandina pîşesaziyên mîrasa kevneşopî yên ku nasname û ruhê kevnar yê Reqayê nîşan dide, Desteya Çand û Şûnwaran a Meclisa Rêveber a Kantona Reqayê bi hevkariya Rêxistina Rafîqitna Pêşangeha Mîrasa Çandî ya Reqayê û Hêzdarkirina Civaka Herêmî li dar xist. Pêşangeh li Mala Misyona Elmanî li cihê arkeolojî yê ku bi navê Til el Bey'a bi amadebûna nûnerên Rêxistina Civaka Sivîl, xwendekarên dibistanan û xelkên bajarê Reqayê hat lidarxistin. Pêşangeh karê destan û tabloyên ku mîrasa herêmê temsîl dike, li gel peykerên ku dîroka kevnar a Reqayê nîşan dide di nav xwe de dihewîne. Payîne ku pêşangeh çar rojan dewam bike. Du rojan dê li Mala Misyona Elmanî û du rojên din jî dê li holên bajarê Reqayê be. نحن الآن في بيت البعثة الألمانية، هذا البيت الذي. Em niha li mala misyona Elmanî ne. Ev mal ji aliyê Rêxistina Rafîqetûna ya ku bi arkeolojiyan re mijûl dibe û bi serpereştiya Desteya Çand û Şûnwaran a Rêveberiya Xweser hatî nûjenkirin. Ev mala misyona Elmanî ye Ji beriya 20 salan ve beriya destpêkirina aloziya Sûriyê, misyona Elmanî bi serpereştiya Profesora Elmanî Îbaş Kêrmanger ve çalakî li vir tên lidarxistin. Ji destpêka aloziya Sûriyê ve ev cih hat xirakirin, lê bi rizgarkirina bajarê Reqayê re di sala 2019 an de bi awayekî demkî hat nûjenkirin, lê beriya salekê bi awayekî giştî hat nûjenkirin. قبل سنة من الآن تقريبا.